Jwara basa 5 gotin ziyarîn bikin. Dema tu bu dostê yekê temam serê xwe nede desta dibu ku sivî hûn bibin neyarê hevdû û bira mala te wêran nekin. Du dema tu bu neyarê yekê hemû bendê nabera xwe yê xwe neke dibu ku hûn sivê bibe dostê hevdû bira rûyê te bigitin nav çavî mêze bike hedîsa pêxember e. Sisê dema kesekî serê hevalê xweşdara got tu carî serê xwe pêra pavre neke lewra sivê heman muamelê te re dike serê te bi hevalê te re pavre dike. Çar dema kesekî nexwaz bibe dost û hevalê te tu bi zorê pêra dostî hevalî danêne lewra hezkirin û dostî bi gotegot û lavelavê çênabe. 5 dema heval û hogira terka te kir tu bi tenê me tu carî bêhêvî nebe. Lewra roj were wê zarokê têş terka te bike hevalîş terka te bike tu bizan be rebê te dostê te ye. Bira Xwedê yar be, dünya neyar be.